Piştî Hêza Sûriya Demokratîk, HSD, herêmên Bakurî Helebê kontrol kirin û hinek aramî li herêmê hate dîtin. Li bajarê Til Rifetê baweriya xelkê herêmê bi vê hêzê tê çêkirin û xortên Til Rifetê di nav Hêza Sûriya Demokratîk de bi cih dibin. Ana ismî Muhenned min medîn Til Rifat. Navê min Muhenned e û ez ji Til Rifat im. Em tevlî Hêzên Sûriya Demokrat bûn ji ber ku êdî aramiya herêmê di destê wan de ye. Em ê destê xwe têxin destê wan ji ber ku çi ciyawazî di navbera Kurd û Ereb de nîne. Em ê li gel hev şerê grûpên terorîst bikin û nahêlin kes ji wan were vir. Ketîba bi navê Şoreşgerên Arfad yan Til Rifetê. Mîna piraniya xelkê Til Rifetê, di nav grûpên girêdayî opozisyonê de bi cih dibûn, her wiha di nav grûpên îslamî de. Îro tevlîbûna xwe ji bo Hêza Sûriya Demokratîk îlan kirin. Em ji gencên Til Rifet hêvî dikin ku tevlî Hêzên Sûriya Demokrat bin û em careka dî kes û karên xwe vegerîn neve Til Rifet û bi aramî bijîn. Êdî bes e xwîn û kuştin û tirs bo zarokên me. Ji aliyê xwe ve Hêza Sûriya Demokratîk pêşwaziya Ketîba Şoreşgerên Arfadê kirin û amadekariya xwe ji bo tevlîbûna xelkê herêma El Şehbe anîn ziman. Da ku xelkê herêmê bi xwe parastina xwe bikin. Ji wan 250 serbazên tevlî me bûne, em ê di warê rahînanê de alîkariya wan bikin û destê xwe bidin wan da bi hev re li dijî grûpê wekû Cebhetunnusra û daiş berxwedanê bikin. Demeke bajarê Til Rifetê di bin kontrola Hêza Sûriya Demokratîk de ye. Da ku xelkê Til Rifetê bi vê hêzê bawer bike, hejmarek ji welatiyên Til Rifetê ketîba bi navê Arfat Til Rifet çêkirin û tevlî Hêza Sûriya Demokratîk bûn. Ji bajarê Til Rifetê Emîne Misto, Dengê Amerîka.